Di nava şûreşê de, di oxira azadiyê de bi felsefeya azadiyê jiyan kirin û ji bo armanca gelan canê xwe di oxira vê felsefeyê de feda kirine. Navê şûreşgeriyê. Jiyan bi xwedana eniyên xwe û bi rûmeta ramanên azad hûnandin, canê xwe feda kirin. Ji bo wan, bo diyariya hezkirina welat û ji bo azadî û serfiraziyê xwe gihandin wateya resteqîn. Hevrê agirî jineke ji vê axa pîroz, a hem dibe şervana welatê xwe, hem jî dibe çavê rastiyê û heqîqetê. Hevrê Agirî Yilmaz di sala 1995 da li bajarê Reqayê çavên xwe li jiyanê vedike û di nava malbateke ku xwedî nirxê welatperwerî de mezin dibe. Bi rihê welatparêzî dibe yek ji dilsozên welatê xwe. Sala 2013 da Hevrê Agirî Yilmaz bi dilxwazî û biryareke xurt tevlî nava yekîniyên parastina jin dibe. Bûyîna şervan û ji gel re bûyîna çavê rastiyê ne tiştekî hêsan e. Li Hevrê Agirî ev bar jî hilgirtibû sermilê xwe û bi awayekî serkeftî dimeşiya. Sağvi! Serkeftin sağvi! Sağvi! Serkeftin sağvi!
هفره آگری آکو دو تمک لزده فیر جیان شورشگری بو و فلسفه آزادی ناس کرد دکار راگهاندن دجی جه خوگرد. و وکه جنک شورشگر قهرمانی و برخودان هفرین خوا به کمیرای خوا جیهان را پاربه کرد و دا ناس کرن. دشر الهمبری چدین داعشی ده ایکل کوبانی هات مشاندن هفره آگری به اوبژکتیفا خوا راستی را برکر. به پیوار خوا یا حقیقت دناسین و سرکفتی رابو و حقیقت آزادیه بریا کو هفره آگریان دیار کرد و ایرو بلنده به. هفره آگری جی یک جوان پکروانا کجبور سنتی ولات خوا جان خوا فدا کر. سال 2014 دا دما ایریشا چتین داعشی آل سر باجار کوبانه دا هفره آگری جی وکه هر جنک دلسوز و با آخا ولات خوا گیره دای جه خود و برخودانه دا دگره. هفره آگری جبو kurasî di tarîtiyê da nemîne bi dilwerekî dibe rêwiya gelek çeperên zûr û zehmet, rêwiya rojên herî ezar. Piştî berxwedaneke bêhempa û rêwîtiyeke ku rastî raberkirin û nîşanî cîhanê dan. Hevre agirî tevlî nava karwanên nemiran dibe. Sema hevdûzên hevrê agirî ew e ku wê rastî tu jarî di tarîtiyê da nemîne û wê şûkdarê wê bibin çavê rastiyê û heqîqetê.